Ji bernameya nîvendê dembaş temaşevanên hêja bi bernameyeke nû em li pêşberî wene di vê bernameyê de jî em ê balê bikişînin ser parastina ewlehî û mafê jin û zarokan ya duwarê zagonî de bi rastî jî bi taybet hinek bûyerên ku di vê hefteyê de derketin pêş baş nîşan dide ku em bêjin parastina ewlehî û mafên zarok û jinan çi qasî qes dibînin. Em ê hinekî li ser wan bûyerena jî bisekin herî dawî li Êlihê rehabilitasyoneke taybet ku navê wekî şifayê li wir derket holê ku tiştê bi rastî jî dervê miroviyê mirovahiyê hat dîkirin hem li dijî astengdaran li dijî nexweşan. Di heman demê de jî sîstema darazê li hemberî jinê tê bikaranîn û ev dewam dike herî dawî dîsa li berdevka demî ya tejayê Ayşe Gökhan dîsa cezayek hat birîn. Em ê li ser vê yekê bisekinin di şexsê Ayşe Gökhan de ew daraz çawa li hemberî jinan wekî em bêjin sopeyekî tê bikaranîn em ê li ser wê jî bisekinin. Mêvana me a vê bernamê jî parêzer Dîlan Koç e. Dîlan tu bi xêr hate. Sağ olun, xêrê de be. Dîlan ez di destpêkê dixwazim em ji cezayê ku li Ayşe Gökhan hatî birîn dest pê bikin. 19 sal û 6 meh ceza lê hat birîn û tenê ji ber ku em bêjin karê xwe kiriye yanî. Ji aliyekê em lê dinêrin gelek kesên ku tundiyê li jinê dike, karê hişbirê dike, tecawîzê dike, jinan qetil dikin. Bi em bêjin yanî pakêtên darazê tên berdan, polîtikayên bêcezaştinê li hemberî wan tê bikaranîn lêbelê jinên wekî Ayşe Gökhan ku bi salayê em bêjin ji bo doza azadiyê û wekeviyê li ber xwe dide ceza lê tê birîn. Tu dikarî balê bikişînî aliyê vêya yê hiqûqî? Belê, ez serî di temaşevanê me bi rêzdadî û hezkirin silav dikim. Wekû we jî got, Ayşe Gökhan herî danîşîna dawî din 19 sal û 6 meh ceze lê hat birîn û tiştek ku agahiyê got me stand dozger jî di danîşînê de yani daxwaza tahliyekirina wê kiriye. Lêbelê dadgera ev tişt qebûl nekiriye û ew bernedanî dewam kiriye yanî girtina wê. Bi rastî dema ku em lê dinerin yanî ev cezeyekî pir zêde ye ji bo ku Ayşe Gökhan bi endamtiya rêxistinê bi vê hincetê dihat darizandin û ji bo vê sûcî di qanûnê de aslında ev cezeyekî pir giran e. Dema ku em lê dinerin tiştê ku em jê fêm dikin ew ku ev ceze di asta herî jor de hatî lê birîn. Geva ku em lê dinerin yanî ji bo çi ev cezeyê herî bilind lê hat birîn. Bi rastî em dikarin bi vî şiklî binirxînin. Dema ku ez difikirim yanî çima ev Ayşe Gökhan ev cezeyekî mezin lê birî. Ev tiştê bîra me ez dikarim ser mînakekî aslında vê pirsa we bibersivînim. Dema 2009 de Ayşe Gökhan şaredara Nisêbînê bû û ez jî wê demê di Nisêbînê dijîm, ez jî ji Nisêbînê me. Wek jinekî hani nûciwan bûm di wî demî de. Ayşe Gökhan hat hilbijartin û bû şaredara Nisêbînê. Dema ku ew li ser wê wezîfeyê bû tiştê got tê bîra min du tiştên bîra min. A yekemîn Ayşe Gökhan dema ku hat hilbijartin li sûkê û li derdora Nisêbînê navenda Nisêbînê ew hinek esnaf hebûn û em bêjin alavê xwe datanîn ser dikê û rê nedima ku jin dûr di derbas bin û bi ewlehî herin sûkê karê xwe bikin û ji malê derkevin. Bi rastî wî wextî jin pir ji bêhna aciz bûn û ev danîn ziman. Ayşe Gökhan jî dema ku şaredar bû li wê dekê pir di nav gel de bû yanî li gel guhdarî dikir ka gel çi dixwaze çi aciziyê we henin ev jî helbet bihîst bû
و دورد ضابطه شارداری حبمه وظیفه دار کرن و گوتن ev esnaf gerek ve alava jwur bikşîn ku jin bi ewlehî û bêtirs derkevin herin karê xwe bikin ji malê derkevin işte herin sûkê bi wî şekilî ew zabite wezîfedar kirin bi rastî dema ku me ev bihîst wek jineke ciwan pir hêz dam yani min got çawa şaredarik mesela me mafê me diparêzî û ji bo ku em garibin ji malê derkevin bi rihetî bi dirihetî em derkevin ji malê kar dike bi rastî ew hêzekî pir mezin dame. A duyemîn tiştê gotê bîra min ser Ayşe Gökhan. Ayşe Gökhan wê demê bi rastî li hemberî em bêjin polîtîkayên dewletê ê şaş mafê herî xwezayî ê meşê û protestoyê li dar dixistin û dema ku ev tişt dikir xwe dida pêş digot ez ê herî pêş min û gelê nisêbînê hûn jî mafê xwe xwedî derkevin û em ê meşê li dar xin em ê protestoya bikin bi rastî herî pêşî debû û bi hezara kes jî li piş Ayşe Gökhan derdiketin skakê. Yani tê bîran wê demê li dijî ew tedî çêkirina ew dîwarê şermê ê di navbera Nisêbîn û Qamişloyê de ji bo veya jî gelek çalakî kir û nobeta rûniştinê wan darxiz li dijî veya jî wê sekneke mezin nîşan da. Yani gelek mînak hene bi vî şeklî. Me ji bo çi ev mînakdan aslında dema ku em va mînaka dinirxînin ev sedema ku cezeya herî mezin li Ayşe Gökhan hatî birîn jî em ê fêm bikin. Yani Ayşe Gökhan çi dikir? Ayşe Gökhan mafê jina diparast û dixwast ku jin jî bi ewlehî bi rihetî ji malê derkevin û tevlî civakê bibin. A duyemîn jî civak bi rêxistin dikir. Yani Ayşe Gökhan aslında di va du mijara de derdiket pêş. Ji ber wê yek yani ev tiştê ku dewlet naxwaze ew ê got desthilatdar naxwaze ev tiştê. Yani dixwaze got jina tê ximalê de jin bibin kolê wê pergalê û gel ne bi rêxistin bi em çi bixwazin em ser gel re bimeşîlin. Ji ber wê yekê yani Ayşe Gökhan ne miroveke ji rêziyê bû ku ev ceze jî lê hat birîn ji ber vê yekê yani ev cezeyekî pir mezin lê hat birîn. Bi rastî gava ku em lê dinarin yani di dozên siyasî de û wek bi navê işte endamtiya rêxistinê mirovek tê darizandin helbet em di dadgeha de em vî tiştî dibînin yani ne bi çavekî wek ji rêzê li wa kesa dinarin ew em bêjin ew tawanbar bi çavekî siyasî û hinekî jî bi dijminatî jî bi rastî lê dinarin em wî tiştî wek parêzer dema ku em dirin eywanê dadgeha em wî tiştî dibînin. Lê belê ku ev hevalek jin bi a gol hemberî wana ev em bêjin dijminatî hinekî di asta jortir dibîne çünkü dizanin ku jin derkevin qada jin li ber xwe bidin jin têkoşîna xwe bikin têkoşîna azadiyê bikin wê ew civak jî azad bibe ji ber wê yekê dixwazin ku di ser şexsiyeta Ayşe Gökhan aslında ew têkoşîna azadiya jinê jî hinekî em bêjin wê بدن وانا بيجن يعني ويتشتي نكن يعني لوما دعس لخد لوما ما خص يعني بتايبت مثلا ام بالي بفنسر او باراستنا اولهي وما في جني يا دواري قانوني ده زاغوني ده çünkü براستيجي او داراز براستيجي هر تم وكي شبكتر و توج لهم بري جنان تب كارانين يعني نهام لي دنيرن براستيجي اصلا برنا جنان زيده بويه بتايبت مرنين بگومان چند روبری باورم لملتیه بود دیسا جنک هاتو بو yani وين دابو بو پشه هاتی هین بون کو هاتی قتل کرن her وها کی پارزری که به سالای تو yani همان دمی د پارزوانی ما فی جناجی دکه او میناکین تایبت میناکین کو امبیشن تندیال سرجنه امبیشن işkence kulجنه هاتی کرن قتل کرن و تجاوز کرن جنه میناکن به وی رنگی ایکو به تایبت پر روب رومایه گر به بیراتا ام دخوازن تو هنکی باله به سروی یکیجی yani mixabin eri
ام بیژن د کردستان جی د و ترکی جی قتل کرنا جنا پر د استا جور دیم وان سالên dawî em dikarin bêjin anha mesela ego kiryar ne diyar dibêjî işte kuştina bi guman em bêjin işte xwe kuştiye xwe ji derekê işte ketiye yani em nizanin ka kê ew jin kuştiye yani qatilê wê jinekî ye lê helbet em dizanin ku ew bi guman bin jî guman tune yani diyar e ku ew pergala mêrane kiryarê wî tiştî bi rastî dema ku em yanî di dadgeha de em dirin jinekê diparêzin em bêjin jinek ku hatî qetilkirin em diparêzin yanî em pir li hemberî astengiya jî derdkev em dibînin yanî naxwazin li me guhdarî bikin dema ku em dirin eywanê dadgeha dibêjin işte dîsa ev hatin yani bu wî çavî li me dinarin aslında em dikarin bi vî şiklî jî binirxînin çawa ew jin tên qetilkirin ew parêzvana wa jina jî bu wî çavî dinarin yani wa jî naxwazin bi rastî çawa ew jin nexwestî û ji civakê xistinê ew hatî qetilkirin ê ku wa diparêzin jî wî tiştî dikin bi rastî tiştê got yanî tê bîra me belkî ez dikarim bêjim hanê Mêrdînê hevalek jin hatibû qetilkirin dema ku em çûn me got em mafê wê nabiparêzin û em ê jî tevlî vê darizandinê bibin bi rastî wextê em çûn me dît ku li aliyê hevala jin êgo em bêjin wê dekê dibêjin mağdur yani cihê wê na êgo jêr hatibû veqetandin li wir me dît ku kes tune yani ne malbata hevala jin heye ne ji aliyê dewletê parêzerê guhatî tayînkirin li wê dekeyî ew dervala bû ji aliyê kiryar me dît ku çend parêzer hatî tayînkirin ji xwe parêzer girtine û ew li wê dekeyî û malbata wî hemî li wê dekê jêr hatî got piştgiriyê bidênê bi rastî me wir yani hinekî xwe ne baş hîs me got çawa hem jinek hatî qetilkirin û kes nehatî ku mafê wê jî biparêzin yani ev mînak aslında ji ê mînakê de jî rê dibe mînak yani hemî jî aynî astê de ne bi rastî em li wê dekebûn û me hevala me nîjin me mafê wê parast hanî me li wê dekê me nehişt ku biryarek ne baş derkeve ji ber ku kiryar dixwast ku em bêjin ew di qanûnê dibêjî işte heqsiz tarîk dixwaze bi wî şiklî wê naş xwe bikar bîne gelek tişt gotin yani heman tişt bo hemû doza ez bêjim derbasdarî işte ya dibêjim pir jê hez kir ya dibêjim işte çû bi yekî dire bû me ew dît ji ber wê nazgirkî aciz bûm û me ew tişt kir heman tişt bo wê dozê jî derbasdar bû û xwe ser wê na ava bikir kiryar lê belê me wek hevalê jin çi qasî işte aslında divir de ew tişt jî derdikeve holê em wek hevalê jin çi qas birêxistin bin ew qasî em pêşî wî tiştî jî digirin ku mêr dixwazin ser mertişna derbas kir em wê na jî dibînin bi rastî bi taybet jî mêr di aviya warî de dibêje vê jinê xapandime yani pir wî tiştî bikartînin bi taybet çima wî ya pir zêde bikartînin yani em dikarin bêjin hinek qalibên civakî û dixwaze wan qalibana dîsal hemberî jina bikarbînin ji bo yani ji pere wekî rêyekê parastinê veya dibijêre yani aslında doğru ew tişt derdikeve holê yani mixabin di civakê de gelek aliyê civakê de em bêjin di saziyên fermî de ê dewletê jî de ew hişmendiya mêrane em rehetî dibînin yani wextê em lê dinarin em dibînin ku li wê dekê hişmendiyek mêrane ava dibe û ser wê na re aslında her xizmet tê dayîn mixabin di pergala darizandinê jî de ew tişt derdikeve holê yani wextê ku em dirin em dosyekê dinarin û ji serî heya binî em wê dosyayê dişopînin em di wir jî dibînin ku hişmendiya mêrane di wir de derbasdarim yani wextê ku ew kiryar tê li wê dekê parastina xwe dike mesela dibêjî ji bo çi dadger jê dipirse dibêjî tu çima te ev tiştkiriyê di wir de em ji wa îfadeyê wî fêm dikin ku
aslında listikawi bi ser ew hişmendiya mêraneyê. Yani dibêje anha ez bêjim işte ev gelkî jî hez dikir û wê çû bi hinke dir bi wê nadît, dibêje wê ew dadger ew pergal wê mi mafdar bibîne. û mixabin ew tişî yani di gelek dosyaya da em wî tiştî jî dibînin. Dema ku wa tişta dibêjî wa hinceta ji xwe derdixwe pêş, em dibînin ku jê re cezayê wî tê daxistin. Yani çawa ji Ayşe Gökhan re di asta herî bilind wê mekanîzmayê bi kar tînin û karin cezayê bidêne, lêbelê ku mêrek her jinekê bikuje, an jî tundiyê lê bike, an jî tecavüzê lê bike, ew jî yani li wê rêyê digerin ku ka em çawa karin jêr cezayê wî daxin. Yani ji ber ku ew jî aynî fikrê de ne. Ew dozger jî, em bêjin ew dadger jî di aynî fikrê de ne, dibêjin ki ew tişt li min biba gelo min ê çi kiriba, min ê jî kuştiba, min ê jî tundî lê kiriba, min ê jî tecavüz lê kiribaya. Ji ber wêne dibêje o zaman ev tiştekî rast yani dibi ku wilo kiribi ka em ê hinekî jêr wek Tirkî tê gotin şefqatlî em ê nêzîkî wî bibin û jêr cezayê wî dadixin. Rastî yani ew kiryar, ew mirovê tavanbar bi wî şiklî hereket dik. Yani lîstika wî li ser hişê mêraneyê a ku di nav pergala darizandinê de. Bi rastî jî dîlan duwarê em bêjin parastina ewlehî û mafê jin zarok herwiha astengdaran de em li Tirkiye yani hem li Bakurê Kurdistanê hem li Tirkiye ji ber ku yan Bakurê Kurdistanê jî ji aliyê heman sîstemê ve em bêjin têbirê vebirin yani hemû saziyên dewletê em bêjin li her dereyê. Ew jî yani ji aliyê sîstemekê yekperest ji ber ku têbirê vebirin. Bi rastî jî em gelek bûyeran em dibînin, em xemgîn jî dibin yani herî dawî li Êlihê li Batmanê dîsa ew navenda em bêjin lênêrîna taybet yani navê xwe jî şîfa daniye. Yani sed û çel kes tê gotin di nava vê şebekeyê de cî digirin û dîsa bi destê rayedarên ku di sazî û dezgehên dewletê dixebite ev tişbêkatî yani herî dawî li gor nûçeya yeni özgür polîtîkayê ev nûçe belgeyan hat parvekirin. Yani em bêjin gelek tiştên dermirovî li astengdaran hatî kirin, li nexweşan hatî kirin, ji tecawüzê bigire heta ku yani rabûyê cixare bi canê wan vedane. Dîsa em bêjin ava germ li ser wan kiriye yani ava kanalizasyonê dayê wan yani gelek em bêjin sepanên dermirovî li hemberî wan hatî kirin. Em dikarin li vir qala ew ê bikin yani tam jî di vir zagonên dewletê çima nexweşan astengdaran naparêze di vir di valahiya herî mezin û gor de çi ye? Belê mixabin me jî şopan bi rastî a ku li Êlihê çêbûyî yani ez dibêm hîn wê lêpirsîn berdewam e belkî tiştê baştir jî derkevin holê. Bi rastî dema ku em li va dinarin yani li hemberî astengdara, li hemberî zaroka, li hemberî jina ev yani tiştê got dibin ne tesadüfü, em karin bêjin ne tesadüfü. Dema ku em dinarin li qanûna aslında di qanûnê de dewleta Tirkî ji bo ku işte têkeve Avrupa yekbûyîna Avrupa ji bo ku têkeve wêran de aslında qanûnê xwe hinekî gorî wa jî sazkirine û di qanûna de aslında bêjin pir cezayê zêde jî hatine nivîsandin. Em bêjin mesela ji bo astengdara di tecavüzê li astengdarekî bike ji ber ku nikare xwe îfade bike û nikare xwe biparêze ew wek di qanûnê de wek halekî hani nitelîkilî yani girantir e ji ber wê cezayê wê bilindtir e aslında. An jî em bêjin mesela zarokek di tecavüzê lê bike cezayê wê bilindtir e. Ev di qanûnê de hatiye sazkirin. Lêbelê çima ew qas yani cezayê mezin, cezayê gelek di qanûnê de hatine sazkirin lêbelê ev tişî zêde derdikevin holê.
دما کو ام وینا دفکر ام دکارم بلکی وی برسوی بدن یعنی د پراتیک د اف قانون نایم بکارانین yani belê rast e cezayê mezin didin mesela bêjin îro jinek bê qetil kirin cezayê wê müebbeta giran e yani ew kes aslında nikare heya gusax bin nikare ji girtîgehê derkeve yani wextê em lê dinin ev cezayekî pir zêde ye lê belê ew kiryar ji çi cesaretê distînin ji wê cesaretê distînin ku karî xwe xelas kin ew pergala darizandinê wê li pişta wî bi dibêje ez ê çend sala razêm û ez ê derkevim. İlla wê qanûn bê guhertin, işte qanûna înfazê wê bê guhertin û em ê ji tiştekî ji xwe sûd werbigirin û em ê derkevin. Yani ew bawerî aslında va sûca derdixwe holê. Heman tişt bo va saziyê fermî jî derbasdar. Yani em bêjin ev sazî çawa mesela ew qasî cesaret girtî ku li va astengdara va işkenceya aslında bikaranî. Helbet natırsız, zanû polîtikayên bê cezabûnê ew ê dewam bike. Belkî em bêjin ev mirov pir dewlemendin, dibêjin em ê elehî xwe bigihêjin hinka û em ê pereya vî tiştî hal bikin. An jî em bêjin ê ku belkî nêzîkî desthilatdar bi, belkî nêzîkî hikûmetê bi, bêje em ê hineka têxin dewreyê di û em ê xwe jê xelas kin. Yani bi rastî ev tiştê pir nebaşin, pir merov pê aciz dibe. Çawa dikaribe ev qas tişta bike û tê bêje ez karim xwe xelas kim. Yani ev baweriya ku di wan kesar hatiye avakirin tiştekî pir mezin e. Ev gerek bêşkenandin. Di vir de dîlan tişkî yani du xalên girîng jî heye li vir em bêjin ew denetîma dewletê çima neketî meriyetê yan jî gelo qelsmayê adinê jî li vir ew mijara rantê yani tê gotin em bêjin li wê rehabilitasyonê gelek reçeteyên sixte jî derxistine ji bo ku yan jî em bêjin tedî bi rêya fatûreyan gelek nelirêtî jî hatî kirin di vir de rand û lawaziya denetîma yani kontrolkirina dewletê ji mijara gotinê. Erê ji xwe denetîm yani em karin bêjin di ew navendê wan rehabilitasyona ê got dûr di astengdara tedawî dikin aslında gerek tedawî bikin bi rastî em karin bêjin yani rewşa wa pir nebaş e. Hinekî em bêjin tabii ki êgo karê xwe bi rastî dike û baş dike em wana dadînin alî kî lê belê em karin bêjin piranî di ser wan astengdara de ji xwe rantekê jî ava dikin yani ji bo ku di ser wan astengdara de pera bistînin ew astengdar ji bo wa pir nemihîm e. Tedaviya wa pêr alaqadar nabin û dibe rast mesela bêjin mirovek kare hemwelatî kare bu wî şiklî tev bigere lê belê dewlet dema ku vî tiştî digire ser milê xwe denetîma xwe jî gerek zêdetir bikin. Lê belê denetîm bi çi şiklî dibe mixabin yani ev kesê ku vî tiştî dikin di saziyên fermî de di ê dewletê jî de têkiliyê xwe datîne û dema ku ew denetîm bê çêkirin ji warê agahî dişîne dibêjî îro em ê bên denetîmê yani hayê we jê hebe ew jî li gorî wê aslında wê saziya xwe bi rêk û pêk dibe. Em bêjin wa ew îşkenceyê got dike ji wê dekê radike her tişt gorî qanûnê tê nîşandan yani bi hev re aslında dixebitin. Em karin wê bêjin yani di vir de hegu ev tişt çêbûyê li êlihê ille yani ew denetim ew yükümlülük yani ew denetîma xwe dewletê jî bi cînê alîye. û tiştê ku me ji di medyayê dimeşopan dûr de hinekî qala malbatî jî dikin dibêjin ew ê ku wê saziyê bi rê dibin piranî jî ji aynî malbatê ne û xizmê hevdû ne. Bi rastî dema ku merov li vêna dinarin ev tişî derdkeve holî yani çawa di mijara narîn de di nav malbatê de winda kirin yani ew faîl kê narîn kuşt di nav malbatê de ew tişt winda kirin heman tişt ji bo vê mijarê jî aslında derbasdarî yani hevdû diparêzin û dixwazin ku kes ji vî tiştî cezayê nestînin. Lê belê gerek yani dewlet wî tiştî nekî yani kê ev tişt kiribe çi malbat bi çi kes bi ew cezayê herî zêde li wa bê birîn kî ew cesareta wan ê kiryarên de jî bişkînin.
عندي لهم براستي وقتام لتركيا دنيرن يعني او اولهية استنگداران بتايبت توني يعني تجاوز وان تكرن تعدل وان تكرن اشكنجل وان تكرن يعني ديسا میناکek dinê ji nûçeya wê do li ser ajansa jin nûsê hat parvekirin pelçin çetin qayal êl hê dîsa em bêjin piştî vê bûyera rehabilitasyonê çûn êl hêl wir lêkolînek kirin. Dîsa dencema lêkolînekê de dîsa zarokek astengdar yani di nava malbatê de tecavüz lê tê kirin, herî dawî birê wê tê girtin, bav mînaka denayê tê girtin. Ev zarokat heman demê di fabrîkayê tê şovilandin yani tê xebitandin. Pişê derdikeve holê heft mehî bi halkî yani du caniyê. Yani ev zagonên dewletê tenê ji bo kesên ku doza xwe didin meşandin dixebitê yani tu lê nêrîş aliyekî li jineke aktivîst siyasetmedar parêzvana mafê mirova 19 sal û 6 meh ceza lê tê birin lê ji aliyekî jî tu lê dinêre zagonê ku li hemberî va jinên bi vî rengî tê bikaranîn li hemberî em bêjin kiryaran wateya xwe hûn dadike yani. Belê. Yani mixabin rast e wekû me got dema ku em bêjin mirovek bi endamtiya rêxistinê dema ku tê ber dozger an jî dadger ew nêrîna wa a ku muameleya wa dema ku em dinerin a ku ji aliyê de jî yek ku jinek qetil kiribe işte ev mesela tecavüz astengdara kiribe ew nezîkatiya wa pir cuda ye. Yani wextê ku em dinerin ew hevalê ku bi endamtiya rêxistinê hatiye tiştek nekirî yani belkî em bêjin parvekirin kiribe di medya civakî de mafê yani doza mafê xwe kiriye daxwaza xwe kiriye lê belê dibe yani wek em dibêjin hani azılı bir katil yani wekû tiştekî pir mezin kiriye lê dinerin ama ew ê ku jinek qetil kiribe an jî tecavüz kiribe dibêjî yani dibe belkî ew tişt nekiribe jî yani ew guman ji bo hevalê ku endamtiya rêxistinê tê darizandin ne derbas dar dibêjî ku hatiye bi hemberî me ev tişt kiriye lê belê carna pir mesela bêjin ew delîl jî hene ku wî kesî ew tişt kiriye dibêjî em nizanin belkî ew tişt nekiribe em nikarin ew qasî hişk nêzîkî wî kesî bibin. Tamam yani mafê ku qanûnê de ji bo wî jî hatiye sazkirin wa jî bi parêz rast e em nabêjin îşkenceyê li wa kesa jî bin lê belê çima ev dualî heye di nav wana de bi rastî ew jî yani bi siyasetê vî jî girêdayî mixabin bi polîtîkayên dewletê jî girêdayî yani ew hişmendî her car derbasdar yani dibêjî kî tevlî rêxistinê nev işte doza mafê xwe nek tu çi dike bik yani te got tu maddeyên hişbir bikartîne bikar bîn tu fûhûşê bike fûhûşê bik tu jinekê bikujî ne ew qasî girîng e ew heman tişt yani a ku li hemberî dewletê li hemberî polîtîkayên dewletê ê şaş serî hilnet wêna nek tu çi dike bik aslında vî tiştî bi wa re ava dike vê nêzîkatiyê û vê hişmendiyê bi wan kesa re ava dike. Belê. Ji aliyekî jî yani te dî wextam dibêjin mafê jinê xwe gelek tişt derdikev pêşberî me gelek mînakê nû heye lê belê yani yek ji mînaka ku herî dawî dîsa em bêjin ket nava rojeva me jî te dî mafê nefaqeyê jinê ye me bernama xwe berî vêya jî hinekî nîqaş ser kirib lê belê bi taybet me xwest di vê bernamê de em bi hukûqnasekê li ser aliyê wê hukûqî hinekî bisekinin bi taybet mafê nefaqayê di destpêkê de çi ye pêwîstiya wê çi ye ji bo çi yani mafê nefaqayê ji bo jinekê girîng e. Evet. Yani nefaka aslında zû de ser medyayê ser vê mijarê gelek nîqaş hatin kirin û em bêjin manîpulasyonek pir reş jî hat meşandin. Gelek agahiyên nerast jî hatin gotin. Mesela gotin işte zilamek işte em bêjin zewaca wê rokê dewam kiriye û heya sax bi nefaqeyê didijîne. An jî işte nefaka wek ku miktarên pir zêde
تê didin jina û işte jin xwe ser vê perî ava dikin, işte debara xwe dikin û em bêjin işte ser vêna de ji xwe qazancik neheqî dikin. Gelek tişt hatin gotin û dawî jî dadgeha make kanûnê biryarik da û ev xala qanûna medenî de xala 175 de ew îbareya ku bêsînor yani hêla demê ve bêsînor betal kir got ev newek heviye ev tiştekî ne rast e ew îbare ji qanûnê derxist. Bi rastî yani heman tişt aslında me ji bo peymana Stenbolê jî dît pêşî di medyayê de propagandayek reş meşandin û dûra jî gotin sibeheke em rabûn ku vayê ji peymana Stenbolê em hatine kişandin. Yani ev zaten polîtîkayê desthilatdar e em vêna ji nêz de dizanin. Lêbelê tema ku em dinerin di nefeqayê di qanûna medenî de xala 175 de îbareya bêsînor yani ji hêla demê ve bêsînor derbas dibe rast e. Lêbelê di xala 176 jî de aslında em dinerin ku ne bêsînor ji hêla demê ve yani heya sax be ew nefeqe nayê dayîn hekû ji bo kê hatibe hukm kirin. Di wê dekê de dibêjin di xala 176 de dibêjin mesela ji aliyekî yek jiyana xwe ji dest bide nefeqe tê sekinandin. Aliyek em bêjin bizewcî ew ku nefeqa distînin mesela em bêjin hevalek jin nefeqa distînin got bizewcî dîsa ew nefeqa tê sekinandin. An jî mesela em bêjin nezewcî di fermiyê tê de lêbelê wek zewcî jiyana xwe derbas dikin mesela em bêjin aliyê şerîetê di zewcî bi mêrekî rid aynî malê de yê û jiyana xwe bû şiklî derbas dike dîsa nefeqa tê sekinandin. An jî em bêjin hevalek jin dixebite ketî karekî dim pêdîviya wî nema ji wê nefeqayê mayî dîsa ew nefeqa tê sekinandin. An jî jiyanek işte bi gorî qanûnê ne dijî ne bi rûmetî dewam dike jiyana xwe di wê dekê jî nefeqa tê sekinandin. Yani aslında di gorî got medyayê de tê bikaranîn dibêjî işte heya got sax be ew jin wê nefeqayê distîne ew tişt ne rast e ew propagandayek reş e. Çünkü tê sekinandin yani pêdivî bi wê nefeqayê nebîne zaten ew tişt tê sekinandin. Yani illeh di wê qanûnê de ew derbas dibû işte ew bêsînor bûn derbas dibû lê sînorê wî tiştî jî hebû. Lêbelê işte em bêjin dadgeha make qanûnê qanûna bingehîn di wê dekê de ew betal kir û ew biryara betalkirinê hîn em bêjin ew gerekçeya wê derneketî em ê wê gerekçeyê jî minan em nizanin ka ji bo çi gerekçeyê ev tişt betal kir wê ew jî hîn derkeve lêbelê ew jî ne bi tamamî endamê wê dadgehê ew biryar hatî derxistin bi hineka hatî derxistin yani wek oy çoklu dengdayîna piranî hatî derxistin ew biryar. Bi rastî dema ku em lê dinerin yani zaten ew nefeqeyê ku dadgeh em bêjin da hevalê jin piranî hevalê jin distandin lêbelê hevalê mêr jî nefeqeyê distînin ew tişt jî şaş mesela digotin tenê hevalê jin nefeqeyê distînin ji bo wan a derbasdar e lêbelê na hevalê mêr jî dikarin nefeqeyê bistînin û ew dadmend mesela wî tiştî bêjî wê biryarê bide ew jî distînin. Lê gava ku em lê dinarin yani dadmend çi biryarê did mesela wextê nefeqeyê biryara nefeqeyê didi miktarê wa çi qase ne bi rastî zaten pir kêm bûn. Yani îro mesela di va şerta de em bêjin işte 5000 dida. Yani ew hevala jin bi 5000 wê çi debara xwe bike. Yani nikarin ne kiriya xwe bide ne tiştekî bide. Yani hegû zarokek wê hebe nikar zaroka xwe bi wî perî bişîne qireşekê jî. Ji ber wê yekê yani ew işte jin xwe ser vêna ava dikin û ser wî perî ji wê mêrê distîn işte mêr meqdûrin ew propagandayek ne rast Vir de manîpülasyonek dedî dewletê jî heye ji xwe ji ber ku bi destê em bêjin hikûmetê tê kirin hikûmeta heyî yani propagandayê ku ha heye bêtir aliyê çima mêr vî perê didi derdixin holê lêbelê aliyê rastiya aborî ya jinê jî tê veşartin mixab.
yani manipülasyonek bi vê rengî bi rastî ji bi salan hat kirin wekî we got propagandayeke reş jî li hember hat meşandin wekî peymana Stenbolê bi rastî jî di demên pêş de bi taybet berî ku peyman ji holê bê rakirin bi taybet bi rêya medyaya alîgir propagandayek gelek mezin li hemberî wê ya yani propagandaya reşkirinê hat meşandin. Rastî jî yani rastiyek bi vê rengî jî heye û yani bêjim taybet demên dawî de mafê nefaqayê jî rojeveke girîng bû. Ji aliyekî dinê jî dîlan wextam lê dinêrin yani çend roberê ji xwe zaten rojan bêjin penabertiyê bû. Gelek polîtîkayên dewletê yani yên tundiyê neheqiyê dibi sedema em bêjin koçberî û penaberiyê jî heta çend roberê Baroya Amedê got divê ew mafê penabera koçbera nebî yani mijara bazarê. Ev jî aliyekî tundiyê û neheqiyeyê bi taybet tu vê van polîtîkayana çawa dinirxîne. Duwarê em bêjin dîsa parastina ewlehî û mafê jin û zarokan astengdar jî elbet di nav de. Belê yanî ji xwe wek gelek polîtîkayên dewletê ev polîtîkaya penabera jî polîtîkayên demkîn e em dikarin bi wî şiklî bilêv bikin. Yani mixabin destilatdar ew penaber ji bo wa çi mesela menfaate wa li ser hebin bi wî şiklî polîtîkayê xwe tê diguherînin. Mesela em karin bêjin herî dawî ew mafê wanî tenduristiyê ku bê pere diçûn nexweşxaneya ew betal kir. Yani qedeme qedeme aslında dixwazi ku ji hinek penabera xwe xelas kir destilatdar û jiyanê li wan teng dike. Yani wextê got tu bêjî ew penaber nikare bi her nexweşxaneyekê tedaviya xwe bibîne ew ê çi bike yani lehwê ji vir jî koç bike wê her dîsa welatê xwe. Bi rastî yani belê em dibêjin yani ji bo işte em bêjin jin astengdar işte zarok Kurd li vê dewletê jiyana wa pir zehmettir lê belê penaber ji wa jî zehmettir. Dema ku em vêna bifikirin aslında em dizanin ku çiqas zehmetiyê dikişînin belkî em hinekî karin texmîn bikin. û di vê dekê de belê rast e yani astengdar işte em bêjin zarok jin dema ku penaber bin hîn zehmetiyên mezintir dikişînin bêtir bi tundiyê rû bi rû dibînin. Yani hem nikarin wek ziman xwe îfade bikin hem em bêjin tundiyek li wa bibe tecavüzek li wa bibe nikarin herin xwe îfade bikin û bêjin ev neheqî li me bûye an jî ditirsin ku ji derveyî sînor bên avêtin dema ku herin işte bêjin gilî bikin bêjin ev tişt li me hatiye dibêjin belkî me ji vir biqewirînin û me ji bê dekê bişînin işte em bêjin mesela me bişînin Sûrî bi wî şiklî yani ew neheqî bêtir li wa tê kirin. Yani wek Baroya Amedê gotiye ev gerek nebe mijara bazarê ji ber ku yani anha mesela bêjin zaten wextê got koçber bûne pir neheqî li wa bûye û heqê wa hatine bin pêkirin. Dema ku dibêna dike bazarî yani ew mirovahî ew mirov bi xwe nabe wek mirovekî dibû wek em bêjin amûrekê û ew hêstên wan ew mafê wa ji holê radibin. Xwe gelek cara ji me derbarê em bêjin yani derbarê tecavüzkirina em bêjin jinanê penaber jî yani me gelek nûçe bihîstiye û em bêjin kişandina wan ya ber fewşê dîsa em bêjin ji aliyê mêran ve gevxwarina li wan hûn bi amineke belê hûn bi ameneke em ê we bişînin derveyî sînor mixabin yani gelek carî bi mînakên wiha ji em rûbirû mayê sax ji li hemberî vê yekê tedî her tim em dibêjin yani xwe parastin tiştekî jêneger e. Ez dixwazim hinekî tu li hemberî van neheqiyana bi taybet nekem balê bibin ser mijara xwe parastinê ji bo çi ji bo jinekê girîng e bi taybet xwe parastin çi ye ji bo çi girîng e ji bo çi pêdivî pê heye
û yanî ji bo çi bi taybet mijareke jê negerin. Belê yanî bi rastî jî dema ku em dinarin li rewşa jinê em dinarin ji her alî ve em dibînin ku hatî girtin yanî dora wê dorpêç bûyî û ji çi hêvî dike yanî em bêjin dewletê saziyên dewletê em dibînin ku ew vala derdikeve. İşte em bêjin tê kuştin ji bo kiryar mafê işte em bêjin cezayê wî dadixin û zû derdikeve derve. An jî işte şik lêdin gelek neheqî lê dibin. Yani dibînin ku ê ku gerek wê biparêzin jî carna em bêjin wê tecavüzê lê dike, işte wê tundiyê lê dike, wê qetilkirinê ê ku wê gerek biparêzin jî wî tiştî dikin. Bi rastî ji ber wê yekê yanî ti hêvî nabîne di jina de ew hêvî piranî winda dibin. Ji ber wê yekê yanî aslında xweparastin di vê dekê de mijarek pir mühîm e. Mesela ez karim yani mînakekê ser vêna bidim. Hevalek jin demek nêz di hat ceme işte serî lê da got ez dixwazim doza işte hevberdanê vekim. Me hinekî lê guhdarî kir li wir me dît ku işte ew hevala jin ev 20 sala zêdetir zewicî maye û yani her tiştê xwe aslında her tiştî xwe teslîmî hevalê mêr kiriye û pê bawer bûye. Piştî 20 sala ew mêr bi jinek dir ew jî a nêzîkî wê a gunas dike xizmê wê pê re çûye yani reviyayê pêr çûye û ew hevala jin tenê li wê dekê maye. İşte zarok jî tinayî tenê bi serê xwe maye. Di wir de ew hevala jin hat û got ez dixwazim işte ez vê dozê vekim lê belê yani perê ku ez bidim parêzer jî bimirtineyê û em bêjin işte dilekçeyekê mesela daxwaznamekê ji mir binivîsîn ez ê herim doza xwe vekim ew perê wê daxwaznameyê dahî pêrtine bû û dema ku dirî işte ew mêr dirî wê malê jî ew ma jî di kirê de yê li xwediyê malê digere dibêje işte êm ez nema kirê didim dikarî wêna ji malê jî derxim û ji malê jî derdixwe wê hevala jin ji malê jî derdikeve di ri malekê di işte diki got xwe ser niga bihêlê işte debara xwe bike. Bi rastî dema ku ew milê guhdarî kir di wir de xweparastin gorî min yanî herî a ku derket pêş ew fikir ew hês bimir ew çêbû. Yani çawa mesela 20 salat di pê bawerê wê hevala jin ev tişt got belkî ji bo temaşevanê me jî aslında bibe mînakek û hertim jî di serê xwe di vî tiştî jî vê pirsnîşan hertim buwar hebin. Yani bi vî şiklî got hani ez hiç mijê ev tişt hêvî nedikir û ez pê bawer bûm lê belê ev tişt bû. Yani ev çi derdixe holê dema ku ti sedî sed xwe teslîmî mêrekî bike ew hişmendiya mêr bike piştî 20 sala bijî 40 sala bijî dike got te li wê dekê bihêle û her îhanetê li te bike. Yani bela hevalê jin hertim vêna bi serê xwe dibigirin û xwe birê bibin. Yani xwe birêxistin bikin û parastina xwe hertim ji dest bernedin. Belê yani bi rastî ji wextan bibe xweparastin yani xweparastin pir alî ye yani îro jinek xweparastina xwe dikare duwarê xebatê de bike em bêjin duwarê debara xwe yani em bêjin destê wê bêrîka wê de bi hinek jin xweparastina xwe bi rêya edebiyatê dike hinek jin em bêjin xweparastina xwe di qada siyasî dike hinek jin xweparastina xwe bi hunera xwe dike bi sekna xwe dike ji ber wî hawî yani ew mînaka ku nihate da bi rastî jî gelekî girîng e wexta ku tu xwe sedî sed radestî hişmendiya mêr dike di encamê de ew îhtimala ku tu li ortê bimînî jî pir zêdeyî loma jî bi taybet her carê anîna ziman ya girîngiya xweparastinê jî girîng e. Belê dîlan em jî hatin dawiya bernameya xwe em gotina te ya dawî bigirin. Ez spas dikim ji bo mazûbaniya we. Yani em dikarin vî tiştî bêjin yani çi ji aliyê jina be, ji aliyê zaroka be, ji aliyê civakê bin
يعني مخابن أو روشة قوامتر در باست بن آخراب ام دکارن بویشکی برکی سرکوین خو برخستن بکن یعنی ام چه جکی مثلا بیشن دولت جت دستلاتدار حکومت ام هوی بکن جی ام دزانو کوک او شمندی میرانه دبکو مل ortaya بهل ملوده که بهل و هر لیکو ام خو برخستن بکن وک حوالی جن بتایبتی از بیجم امي سركبن ودجي نحقيا سري هلدن واسباستكم بنه امجي قالك سپاس مالاتا عوابه وكذا تصاوب بلید همه شوانین هجام هاتن داویا برنامه خود و برنامه دیجی مبال کشان سر گرینگیا پاراستنا اولهی و مافی جنو زاروکان لگل و یکی ناستنگ داران دوی چارچوه ده مبال کشان سر جزای کو ل اکتیویستا ده همان دمی دیجی بردف کادم کی یا تجای شگوکان هاتبو برین دیسا مبال برسر نحقی و ظلم işkence و تندیا کو لجنان لزاروکان لاستنگداران تکرن هری داوی بویرین کو ل جه ناوندا تایبت یا رهابیلیتاسیون یا بناوی شفای کوسپانین ام بیجن در مروی لهمبری نخوش واستنگداران هاتبو کرن ام سروی کی سکنین و دوی چارچوه ده لدجی وان تندیانا ام لسر گرینگی و تایبتمندیا خو پاراسن سکنین ام جی دبیجن ام جزای کلایشه گوکان هاتیه برین ام ده شخص جنیده وکی لیستکه که دارازه و ده همان دمی دجی ایری شکل دجی تیکوشینا جنین کرد دبینن و لدجی وی که جی امی وکی جنین کرد تجاری بدنگ نمینن حتی دمک دنه بمینن ده خیر و خوشیه ده